Di nerîna min de ev xelkê li vê derkê kar dikin, karê wana roj bi roj incex têra xwarina wan dike, zêdî rojekê wan naqedîne. Yanî nan û zikê wek dibêjin. Gelek xelk hene bi xêra van musaedata hebkî wed'ê wana dizebite, karin roja xwe biqedînin yana li vê derkê pere têra wana nakin. Ez ensema ez ratib distênim bes ratibêm têra min nake. Ebeden û ez dewr yanî dewratê min jî hene ew dewrat jî têra malê ye. Yanî ne têra mesrûfa min şexsî dikin ne ya malê. Yanî ew pere ez distênim wilo. Tanê adî ê ne muwezzif ha çilo dike. Ekîd xwarinekê ji xwe re çêke bê goşt wê hezar wereqî rojê xerc dike. Ê ka wê ew feqîr wê hezarî ji ku dê? Yanî heta amil adî ku bişixulê wê hezarî di rojê de dinê de. Yanî bloka bikişênê, çemento bikişênê hezar wereqa nadinê de di rojê de. Ê bixê ser hevdû de heyvekê ka wê çi derkeve tiştek dernake. Nerîna me de wallah pere yekcarî têra kesî nake. Meselen berî di roja xwe ji Kurdistanê vegeriya. Got ratibê te çiqas e? Ê min zeqûd bû. 24,500. Hesiban got roja te nayê ser wereqekê. Li wan dera emilê adî dişixulin 12 wereqa. Teba min, bazan ez dikim, sibeha ez radibim, teba ez teebim û nagê wereqekê. Sewerî. Wereqek çiqas e? Dolar te anek sed dolarî biserifîne çiqas e? 37,000. 37,000. Ez ê çi bêjim yanî zêdetir pere têra tiştekî na. Ez dibînim ku çi însanê yek îro ro dişixul û karkê dike karê wî giş qedandine. Yanî wek tu bê qûtê xwe yewmî diqedînin. Em bîn ser mesela musaedata. Musaedat yanî kesên muhedded hene musaedat digên wan. Mesela însankî muwezzif. Muwezzif bi derecel ûla mezlûm tê. Ji ber musaedat nagên wî û bi nefsil wext ratibê wî sabit maye û esar hin bi hin bilind bûn. Yanî ew kesa ku bi ratibê xwe tenê nikar xwe biqedîn. Ji barê wê karekî dî ji xwe re pêr bikin. Bes ew karê han jî me'zalik wî naqedîn. Cibarê êg berê xwe dane Ewropa, êg bende zarê xwe ne gi tişkî jê ji war bişîne, êg li bende karekî îdafîne, şixulê munezemata û munezemata heya gi wed'ê xwe bizebitîn. Ema mesela ku gi ti bi karê xwe yê aneka tişkî bike ew qedandine û qûtê yewmî bes. Na baqlêm tune lê no herojek be illa ma mişktak bisedife ew tefcîrek çê bibe ew yanî her malek û çek bê serê nav ê min ebede zanîn û heta ehl ji derv hebin ji war bişînin na çê nab nazebite her jî kisima ka biqedînin ev ser tişê dikanê meselen. Ti perana vê wextê têra ti kesî nakin. Îtîbar dolar bilind dibe û ratibê Sûrî wek xwe maye. Ev ê xwedî ratib nema têra wan dikin û ca ê gi bê ratib pere têra alemê nakin. Yanî divê pênc û şeş û heft hebin di malê de bişuxulin heta pere têra wan bikin. Esar gelkî bilind dibûne, xidra bilind dibûye. Tu nikare here kitêbkê ji zarokekî re bikire. Gelkî bilind dibin. Ev esarana bi dolar bilind dibin û perê Sûrî wek xwe dimîn. Firavînkê tê çêkê dikelife ser te şeş hezara. Ev şeş hezarana di mehkê sax dişuxile 6000 te derdixe. Pere têra kesî nema dikin vê wextê bi rastî. Bê musaede bi zehmetî divê di bieyşê yanî. Berê hema ke ez mielim bûm ratibê min hindik bû bes têra min dikir. Îro bûyî gelek jî têra min nake. Ji ber çi em muqarene dikim dolar dolar ana berê teqrîben 200 300 dolar min disend ana 50 dolarî. Ev meîşeta me bûyî bi teqrîben teban eleqî bi dolar e. Mewadê tîne bi dolar tîne te nas kir fe têra nake têre nake yek divê sê çar kera bike çar kera bike heta ke bieyşê ya divê pere ni jêr bên ya musaedat teban jêr bên. Yana zehmet e gelekî zehmet e.